Beriya ku em dest daxuyaniya xwe bikin, em hema vê vedixwînin deqekî rêzgirtin. Şehîd rêberê têkoşîna me ne. Bi salan e em tên kuştin, bi salan e em tên tunekirin, qetilkirin, hebûna me tê windakirin, heyîna me tê mehkûmkirin. Lê êdî dem hatiye ku em ji dengê xwe bilind bikin û bêjin êdî bes e ji faşîzma we re û ji bêmafiya we re. Em ji weke Navenda Çand û Hunerê û Kevana Zêrîn ya Wergeha Şehîd Rustem Cûdî komkujiya ku li ku li Parîsê li hemberî rêhevalên me pêk hatî tu şermezar dikin. Heval Evîn, Mîr Evdirehman wê ji bo me ji bona me soza tolhildanê bin. Banga me ji hemû kesên ku dibêjin em xwedî maf in û em û em edaletê diparêzin dikin, em dibêjin hûn çi dikin û çima ji ev qas bêmafiyê re bêdeng in. Em ê bi stranên xwe tola hemû hevalên xwe hilînin û em nahêlin ku dengê wan ya li dengê wan dengê wan ya li pey wan mayî nîvçû bimîne. Em ê ji bo wan her tim soza xwe ya têkoşînê bilind bikin, çanda Kurd pêş bêxin û bidin zindîkirin. Ez şehîd im, pakrewan im, hêsrê çavê dayîkan im. Ez giyana jiyanê me, ez fedayê nîştîman im. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.